Gundê Tilreşîd Rojavayê Kurdistanê dikeve başûrê bajarê Dirbêsiyê nêzîkî 35 kîlometran li ser riya Dirbêsiyê Hesekê ye. Gundê Tilreşîd berî 84 salan hatiye avakirin. Sala 1937 hejmara malên hazir 5 mal in û şêniyê wê 400 kes in û debara jiyana xwe jî li ser çandinî û lawirvaniyê dikin û gelek rewşenbîr û xwedî bawernameyên fermî jî di gundê Tilreşîd de hene. Gundê Tilreşîd ji destpêka alozîya Sûriyê de koçberî û penaberî tê diçêbû. Nêzîkî 10 malan jê derketine û 100 kesê dinê jî bi tena xwe ji gund barkirine û koçberî dewletên weke Tirkî û Iraqê û dewletên Ewropî bûne. Tilreşîd 6 meha 12 2021